Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa'na bima allamtena inneke entel alimul hakim. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we. Piştî ku me şirovekirina eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî bi dawî anî, pêşniyar bi vî rengî bû di nav dost û hevala de ku em dest pê bikin xwendina sîreta Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Û ji eqdarên Xwedê Teala ku em dest pê dikin di sîreta Pêxember de eleyhîsselatu wesselam, di vê meha pîroz de meha Rebî'ul Ewwel ku meha mewlida Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Û eger Xwedê Teala ji me re musehel bike, emr bide me, Em ê mûlida Pêxember eleyhî selatû weselam, jiyana Pêxember eleyhî selatû weselam, sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam şirove bikin, li gorî menzûme û helbesta mûlida Pêxember eleyhî selatû weselam ya Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê bê. Lê suala berî wê ne. Berî ku em des helbesta Seydayê Tîrêj bikin, berî her tiştî sualeke gerek her yek ji me ji xwe bike. Çima em sîreta Pêxember eleyhîsselatu weselam dixwênin? Evna xalekî giring e, ji her yekî ji me tê xwestin ku em wê fêm bikin û bersiva wê bidin. Ji bo em qîmetê vî tiştê ku em dixwênin û em xwe fêr dikin em nas bikin. Em demê ku sîreta Pêxember eleyhîsselatu weselam dixwênin, em ne jiyannameya mirovekî normal dixwênin. Em jiyana xatemê enbiyayê Xwedê Teala dixwênin. Em sîreta xeyr û xelqîllah dixwênin. Û ha di vir de em dibînin ku Qur'ana Pîroz çawa di sûretê Ehzab de di ayeta çilî de ji me re vê heqîqetê beyan dike. Demê ku ayeta Qur'ana Pîroz ji me re dibêjî, Ma kane Muhammedun eba ehedin min ricalikum Welakin Resûlellahî we xatemen-nebiyîn. Muhammed ne hema zilamekî normal bû di nav civaka we de, ne bavê hin zaroka bû ku di civata we de. Lê Muhammed Resûlê Xwedê Teala ye û xatemê enbiyayên Xwedê Teala ye, silavê Xwedê li ser her însanek. Li ser wecihê vî erdî, ser wecihê vî kewkebî dibê ku jiyannama wî na bê xwendin ji qîbelê ku mirov nas bikê. Ille jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam xwendina wê na, naskirina wê na wacib e li ser her mirovekî misilman. Ji ber ku di riya naskirina jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam mirov ola xwe nas dike. Di riya naskirina me ji jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam em wê rêçika xelasê ku me rûspî bike em bi wê rûspî bûnê herne huzûra Xwedê Teala em xwe fêr dikin. Ji ber vê yekê jî hûn ê bibînin ku di Qur'ana Pîroz de girêdanek hatiye girêdan nabeyna naskirin û îttîba'a însan ji Pêxember re eleyhîsselatu wesselam û razîkirina Xwedê Teala û mehebbeta Xwedê Teala. Xwedê Teala mehebbeta xwe girê daye bi mehebbeta Pêxemberê xwe Muhammed eleyhîsselatu wesselam. Bo vê yekê jî em ê bibînin ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de di sûretê Alî Umran de ayeta sih û yekê de vê ji me re dibêjê, Qul, ji wa re bêje ya Muhammed aleyhîsselatu weselam, ji wan kesên derdora xwe re bêje, ji sehabiyê xwe re bêje, ji ummeta musulman rî ku piştî te re jî wê bên ji wa re bêje, Qul, în kuntum tuhibbûnallah, ji wa re bêje, Eger hûn ji Xwedayê xwe hez dikin, Qul in kuntum tuhibbûnallah fettebi'ûnî yuhbibkumullah we yeğfir lekum zunûbekum. Eger hûn ji Xwedayê xwe hez dikin, bidne dûv me, ji wa re bêje ya Muhammed aleyhisselatu wesselam, ji ummeta xwe re bêje, eger hûn ji Xwedayê xwe hez dikin, bidne dûv riya min, ji ber ku ez xatemê enbiyayê Xwedê Teala me, ez Resûlê Xwedê Teala ji we re me, bidne dûv vê riya rastî, musteqîmî ku ez şanî we dikim, hinganê Xwedê Teala wê ji we hez bike û gunhê we jî wê bidê efûkirin. Û ti carî em nikarin bidne dûvrêçika Pêxember eleyhisselatu wesselam îlleh demê ku em jiyannameya Pêxember eleyhisselatu wesselam nas bikin. Ji ber vê yekê em sîreta Pêxember eleyhisselatu wesselam dixwênin. Heta ku em wan daxwazên ku Pêxember. Aleyhisselatu wesselam ji me xwestiye ku em xwe fêr bikin, em xwe bielmînin, em mecbûr in jiyanname û sîreta Pêxember aleyhisselatu wesselam bixwênin. Zêdeyî wilo em jiyannameya Pêxember aleyhisselatu wesselam dixwênin. Em sîreta Pêxember aleyhisselatu wesselam dixwênin ji bo xatirê hezkirina me ji Pêxember re aleyhisselatu wesselam re jî zêde bibe. Însan mumkîn nîne ji tiştekî hez bike û wî tiştî nas neke. Mumkîn nîne ez ji mirovekî hez bikim û ez wî mirovî nas nakim. Û hezkirina Pêxember eleyhîsselatu wesselam ferd e û wacib e û rikneke ji riknê îmanê li ser mirovê misilman. Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyên Pêxember eleyhîsselatu wesselam Enes kurê Malik xadimê Pêxember bû eleyhîsselatu wesselam. Got Pêxember eleyhîsselatu wesselam ji me re dibêjî, La yu'minu ahadukum, îmana yekî ji we temam nabe. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min weledihi we walidihi we nasi ecmaîn. Hezkirina yekî ji we temam nabe. Îmana yekî ji we temam nabe, heta ku ez ber dilî wîna şêrîntir bim ji zarokî wîna, ji dê û bavî wîna, ji xelqê temamî li ber dilê wîna. Û mumkîn nîne ku ew hezkirin di dilê me de çêbibe îlleh piştî ku em Pêxember eleyhîsselatu weselam nas bikin. Ji ber vê yekê em sîreta Pêxember eleyhîsselatu weselam dixwênin. Her yek ji me em îddîaa hezkirina Pêxember dikin eleyhîsselatu wesselam. Lê demê ku em sîreta Pêxember eleyhîsselatu wesselam bixwênin û em teerruf bibin li ser wan tiştên gelekî hûr di jiyana Pêxember de eleyhîsselatu wesselam, hezkirina Pêxember eleyhîsselatu wesselam de dilê me de mestir dibe, di dilê me de qewîn dibe. Çawa ku min ji we re got ku hezkirina Pêxember eleyhîsselatu wesselam wacibek e, riknek e ji erkanê îmanê. Thewban xadimê Pêxember bû eleyhîsselatu wesselam. Thewban bi eslê xwe jî kurê malbatekî gelekî mezin bû di nav qewmê xwe de li Yemenê. Hate esîrkirin bû kole di sûka Medîna Munewwer de hate firotin. Pêxember eleyhîsselatu weselam ew kirî û ew ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala ew azad kir. Wextê ku Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam Thewban azad kiriye. Ew xiste nav îxtiyarê de ku ji xwe re hilbijêre. În şî'te en telheqe bimen ente minhum eger tu bixwazê tu bigihê wan kesên ku tu ji wayî wî qewmê xwe, tu herê nav qewmê xwe. Ve în şî'te tekûnû minna ehlel beyt û eger tu bixwazê tê di nav me de bê ji malbata min bê. Thewban li cem Pêxember eleyhî selatû weselam ma. Thewban ew ê ku kole hate firotin di sûka Medînê de, Pêxember eleyhî selatû weselam ew kirî û ew azad kir, li cem Pêxember eleyhî selatû weselam ma û Pêxember eleyhî selatû weselam hilbijart li ser malbata xwe. Pêxember eleyhî selatû weselam carekê derbas dibe li cem Thewban, meyze dike ku Thewban dike girî. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam jê sual dike, Ma yubkîke ya Thewban, çima tu digirî? Ew çi ye ew tiştê ku hiştiye ku tu bikê girî? Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dilrehm bû bi wan kesên feqîr, Xudanê dilekî rehîm bû bi wan kesên miskîn û hejar. Derbasî cem Thewban bûwe, Thewban dike girî, Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêje, Ew çi ye ew tiştê ku dihiştiye ku tu bikê girî ya Thewban? Dibê ku hûn zan bikin ku Thewban cem civata Pêxember eleyhî selatû weselam maye feqîr û hejar, dike girî ya Resûlê Xwedê ku tu hinek para bidê min zengîl bibim. Na. Dibê ku hûn zan bikin Ku Thewban dike girî û ya Resûlê Xwedê va Elhemdulillah Xwedê Teala li te vekiriye, min jî bike mazinek li ser bajarekî, li ser gundekî, min bike axayê cihekî. Na. Dibê ku hûn ven bikin ku Thewban ji ber ku însanekî kole bû û hatiye azadkirin, ne li civaka xwe ye, ne li malbata xwe ye, ne di nav eşîra xwe de ye, Kes keçê xwe nadî, fe dikê girî li ser xwe bi tenabûna xwe ya Resûlê Xwedê min bizewicêne. Na. Ma yubkîke ya Thewban? Ew çi ye ew tiştê ku hiştiye tu bikê girî ya Thewban? Thewban ne li vaqa mesela digere. Ne li vaqa meselên dinyayê digere. Thewban ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêje, Dibê ya Resûlellah, le ente ehebbu îleyye min nefsî we malî. Ya Resûlê Xwedê! Tu li ber dilê min ji min şêrîntir î ji nefsa min û ji malê min. Yanî tu ji nefsa min jî şêrîntir î. Wa inneke îzâ ğibte annî işteqtu îleyk. Eger tu ji ber çavê min jî winda bûyî, tu çûyî malê, tu bi hacetekê çûyî, tu li ber çavê min jî winda bû, ez biriya te dikim. Wa inneke îzâ ğibte annî işteqtu îleyk. Ez biriya te dikim wextê ku tu ji ber çavê min diçî. Ve tezekkertul qiyame, roja qiyametê hate bîra min. Fe'ereftu enneke daxilul cennete me'en nebiyyîn, hate bîra min ku eger bû roja qiyametê mutleqa tu derbasî biheştê dibê di meqamekî mezin de li gel enbiya û rusula de. Ve innî în dexeltuha la erak ve ala zalike ebkî. Û ez, heger ez derbasî biheştê bibim feqîr belengaz, ez li kûdê meqamê mi û meqamê te li kûdê ye, ez ê biriya te bikim fe ez ser el ser wê lehza ku ez ji te dûr bikevim ya Resûlê Xwedê dikime digirî. Mehebbeta Pêxember eleyhî selatû weselam mehebbetekî wacib e. Tabi'e girêdayî ye bi mehebbeta pê Xwedê Teala ve. Mehebbeta Pêxember eleyhî selatû weselam mîna darekê ye di dil de eger mirov çand û bi ava îxlasê av da bêgoman ev dara hana mirov dehf didê bal îttîba û îqtîfaa Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku hezkirin Ew meyla dil ji wî însanê ku jê hez dike, ji me'şûqê te re, meyla qelbê te ji me'şûqê te re. Û mumkîn nîne hezkirina te sadiq be ji wî mehbûbê te re, mumkîn nîne îşqa te sadiq bê, rastgo bê ji wî me'şûqê te re, îlleh demê ku hezkirina te li gorî hewa wî me'şûqê te bê. Fe mehebbeta Pêxember eleyhi selatû weselam. Bi wî rengî ye got li ser rêçika Pêxember bê eleyhi selatû weselam. Heta ku ew îtîbaa Pêxember eleyhi selatû weselam eksên daxwazên te bê. Ji ber vê yekê jî Rabîa Edewî ji me re digot, Ev haleta îşq û mehebetê da xuyakirin, Demê ku ji me re digot, Te'sîl îlahe we ente tuzhiru hubbehu. Tu me'siyeta Xwedê Teala dikî, tu guneha dikî û tu didê xuyakirin, tu hişkere dikî, tu zahir dikî ku tu ji Xwedê hez dikî. Hâzâ le'emrî fîl qiyâsî bedî'u. Ti carî evna di sûk û bazara evîndariyê de tiştekî ne rast e. Tu mirovekî îdîaa hezkirinê dikî, tu her tiştê ku wî însanî got jê hez dikê tu aciz wî bikî, tu dikê. Tu îdîaa mehebeta Xwedê Teala dikî û tu wî tiştê ku Xwedê Teala aciz dikê tu dikê, tu mesiyeta wî dikê. Hâzâ le'emrî fîl qiyâsî bedî'u, Evna di sûk û bazara evîndariyê de ne mumkîn e, ne me'qûl e. Lew kane hubbuke sadiqan leata'tehu, Eger evîndariya te, eger hezkirina te, eger mehebeta te mehebetekî rast be, tê biya wî kiriba. Innel muhibbe limen yuhibbu muti'u, Ew kesê ku aşiqê tiştekî ye, li gorî emr û daxwazê me'şûqê xwe dimeşê. Fe evîndarî, hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam, mirov dehf dê li bal îtîbaa Pêxember eleyhî selatû weselam. Evna bîngehek e, Xwedê Teala her însanek fetr kiriye li ser vê, di cibilleta însan de ye, di tib'ê însan de ye ku însan hez teqlîdê dike, dixwaze weke hînka bike. Kes ji me nîne Îlle ku teqlîda mirovekî ku li ber çavî wî ne nimûneyek e. Tê bibînê gelek gêncê me hene, gelek keçê me hene, gelek xortê me hene ji hunermendekî hez dikê, ji helbestvanekî hez dikê. Tu jê sual dikê çima tu jê hez dikê? Dibê dengî wî xweş e. Ha mulaheze kiriye ku beşekî ji beşên kemalê di wî însanî de peyde bûwe ku dengî wî xweş e. Lê gelo ew dengî wî xweş ew e mena wê na ku exlaqî wî na baş e? Ne şert e. Ew dengî wî baş mena wê na ew e ku bi dê û bavê xwe re mirovekî baş e? Na ne şert e. Ew dengî wî baş, mena wê ew e ku bi xelkê re dan û standinekî ciwan dike, na ne şert e. Lê ji ber ku mulaheze kir dît ku canibek, beşekî kemalê tê de peyde bû, ew dengî wî xweş, ti meyze dike ku ew dengbêjê hana, ew hunermendê hana, Bandorekî li wî însanî dike, ta derecekê ku ew însanê ku ji wî hunermendî hez kiriye, teqemmusa şexsiyeta wî dike. Tê meyze bike ku pora xwe diqusêne li gorî wî rengê wî tîpê ku ew hunermendê ku jê hez dike diqusêne, cilal xwe dike li gorî wî tîpê ku ew hunermend li xwe dike, dan û standina xwe meyze dike teqlîda wî dike. Ev tebîeteke di me hemika de ye. Hevî însanî ji ber ku canibekî ji cewanibê kemalê tê de dît, ev qa bandora ha lê hate kirin. Çawa ku pêxemberê me vêce Muhemmed eleyhi selatû weselam ku hemî cewanibê kemalê tê de peyde bûne. Mirov çawa wextê ku evîndariya wî na, hezkirina wî na ji pêxember re eleyhi selatû weselam re çê bibê, çawa ew bandora ha lê tê kirin? Xwedê Teala pêxemberê me eleyhi selatû weselam bi waqa cewanibê kemalê durist kiriye ji bo xatirê ku ji te re bibê nimûnek ti bidê dûv. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Ehzab de di ayeta 21 de Xwedê Teala ji me re Muhammed eleyhi selatû weselam nimûne da xuyakirin, Leqed kane lekum fî resûlîllahî uswetun hesene, nimûneke, qudweke ji kî re ye? Lîmen kane yercullah wel yewmel axir we zekerallaha Kefîra, ji wî kesê ku bahweriya wî bi Xwedê Teala tê, bahweriya wî bi roja qiyametê hîsab û ceza tê. Xwedê Teala ji me re negot. Canibekî kemalê di pêxember de eleyhî selatû weselam de heye. Ji me re negot leqed kane lekum fî salatî resûlîllahî uswetun hesene. Ji me re negot leqed kane lekum fî siyamî resûlîllahî uswetun hesene. Ji me re negot leqed kane lekum fî exlaqî resûlîllahî uswetun hesene. Xwedê Teala hemû cewanibê kemalê tê de peyde kir. Leqed kane lekum fî Resûlîllahî di hemû cewanibê heyata Pêxember de eleyhîsselatu wesselam. Ji bo vê yekê Xwedê Teala Pêxemberê xwe Muhammed eleyhîsselatu wesselam tehyîe kiriye ji bo xatirê ku jiyana wîna ji me re bibê qudwet. Bo vê yekê jî gelek kes. Rîwayet tê kirin ku musteşrîqîn jî dibêjin lê ulemayê musulmana jî vê gotina ha dibêjin. Dibê ji bo xatirê ku Pêxember eleyhisselatu wesselam bibê nimûne, bibê qudwe ji însanê musulman re. Kesek li ser rûyê vê erda ha nîne ku li bin roniya tavikê çêbûwe weke Pêxember eleyhisselatu wesselam. Meqsed ji vê gotinê inu Însanekî gelekî wadih bû. Tu behsa kûjan nebîkî bikî em gelek înformasyonê me nînin. Tu behsa Hezretê Îbrahîm bikî melûmatê me gelek hindik in derheqê Hezretê Îbrahîm de. Tu behsa Hezretê Mûsa bikî melûmat û înformasyonê ku Încîl û Quranê behs kirine gelekî hindik in. Tu behsa Hezretî Îsa bikî melûmatê ku Încîl û Qurana pîroz behs kirine gelekî melûmatê hindik in. Şexsê wehîdî ku li ser rûyê vê erda hane, ku Xwedê Teala jiyana wî hemik ji me re daye xuyakirin, ji roja mewlida wî ne heta roja wefata wî ne, di rabûn û rûniştina wî de, di dan û standina wî de, di xwarin û vexwarina wî de, di razana wî de, di têkiliya wî bi dijminê wî re, di têkiliya wî ne bi dostê wî re, di takiliya wî ne bi zarok û malbata wî re, Pêxember Muhammed eleyhisselatu wesselam e. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam beşekî û cuz'ekî esasî ye ji îmana mirovê musulman. La yu'minu ehedukum hetta ekûne ehebbe îleyhî min weledih we walidihî wennasî ecmeîn. Îmana yekî ji we timam nabe heta ku el ber dilê wî şêrîntir bim ji zarokî wî ne û ji dê û bavî wî ne û ji hemû dost û hevalî wî ne. Ji ber vê yekê her yek ji me gerek sualê ji xwe bike, Gelo hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam di dilê me de meztir e ji hezkirina zarokê me? Dibê ku bersiva ku otomatîkî em didin em bê a Pêxember eleyhî selatû weselam ber dilê me hemike şêrîntir e ji zarokê me û ji her tiştî. Di vir de bere mirov careke dî wê sualê bike, Gelo hezkirina me ji Pêxember re eleyhî selatû weselam meztir e ji hezkirina me ji zarokê me re? Gelo pîvanek heye mirov karibê li gorî wê pîvana daxwaza lêborînê dikim. Gelo pîvanek heye mirov li gorî wê pîvanê meyze bike ke ev îdîaa me ku em dibêjin ku hezkirina me ji pêxember re eleyhî selatû weselam meztir e ji hezkirina zarokê me gelo ev rast e yan na? Pîvanekî biçûk ez karim bênme ziman. Eger tu xwedan zarok bî, tu êvarî razayî bî di nav cihê xwe de, pîreka te ji nişkê ve were deng te bike filan kes filan kes rabe ji xew. Tu rabûwe veceniqî, xêr e çi bûwe? Dibê wela kurê te nesax e. Germî li ser wî ye. Tu yekser di dirabê bi wê keftûlefta ku tu tê de yî. Tu dirajê zaroka xwe, tu dibazdê erebê, tu dibazdê seyarê, tu diçê nêzîktirîn textor, tu wî tavêjê nêzîktirîn xeste, heta ku dilê te dikevê cih de ku textor ji te re dibêje ku kurê te bi selamet e. Ev na hezkirinekî ciwan e. Rehmeteke Xwedê Teala xistiye dilê te de, ji Xwedê Teala dixwazim ku Xwedê Teala xêra te jê binivîsêne li ser vê hezkirina te, li ser vê rehma te ku kete dilê te de, li ser vê zaroka hane. Tu divegerê malê, dilê te kete cih de, zaroka te rehet bû. Tu dikevê nav cihê xwe de. Piştî nîv saetê Pêxember aleyhi selatu weselam di bakê de dibê Allahu Ekber Allahu Ekber. Li mêja sobê Pêxember aleyhi selatu weselam di bakê te. Ji bo xatirê got nas bikê. Ka gelo hezkirina Pêxember aleyhi selatu weselam di dilê te de meztir e ji hezkirina zarokê te a li vê meyze bike. Te bi çi rengî bûyî demê ku pîreka te deyl te kir, ku kurê te nexweş e, kurê te nesax e, tu ketî wê keftelefta ha de, tu ketî wê haleta ecelê de, tu bezî, tu çûyî xestexanê, te çû derman anîn, tu bi zaroka xwe ve bezî. Piştî qederekî tu ketî li vîna xwe de Pêxember Muhammed eleyhi selatu weselam bakire te, Allahu Ekber, Allahu Ekber! Li mêja subihê aha di vir de ti karê bersiva xwe bidê ka gelo ew îstîcaba te ji pêxember re eleyhi selatu weselam ji bo xatirê gotirabê li mêja subihê eynê wê keft û lefta got tê de bûy demê go pîreka te ji te re got ava zaroka te nexweş e? Ev ne dost û hevalên hêje xalekî gelekî giring e ji bo xatirê ku mirov nas bike ku çawa hezkirina Pêxember eleyhi selatû weselam tiştekî gelekî giring e. Pêxember eleyhi selatû weselam demê ku got îmana yekî ji we temam nabe. Heta ku el ber dilê wî şêrîntir bim ji zarokî wî ne, ji dê û bavî wî ne, wennasî ecmeîn. Ê ku ev gotin his kir yek ji wan kesa Hezretê Umer bû. Hezretê Umer ji Pêxember re eleyhî selatû weselam dibêjê, dibê ya Resûlê Xwedê, le ente ehebbu îleyye min kullî şey'in îlla nefsî, ya Resûlê Xwedê, Tu li ber dilê min şêrîntir î ji her tiştî illa nefsa min. Yanî însan hezkirina wî ji nefsa wî re tib'eke, qedereke Xwedê Teala di me de çandiye her însanek ji nefsa xwe hez dike. Însan ji xeyrî xwe hez dike netîce îxtiyarekê, hilbijartinekê lê nefsa xwe mirov ji xwe hez dike. Fepi Umer ji Pêxember re eleyhi selatû weselam re dibêje dibê ya Resûlê Xwedê tu li ber dilê min şêrîntir î ji her kesî Îlla ji nefsa min. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, We mîn nefsîke ya Umer. Heta ku ez ji te ber dilê te şêrîntir bim, heta ji nefsa te ya Umer. Hînganê bersiva Umer ji Pêxember re eleyhî selatû weselam gotiye, We mîn nefsî ya Resûlallah û ji nefsa min jî tu li ber dilê min şêrîntir ye. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, El ane ya Umer. Niha, vê gavê ya Umer, îmana te gihişte merhela dawî. Îmamê Îbnû Hecerê Esqelanî li ser vê hedîfe hana sekiniye. Dimaye ecêmayî. Dibe însan hezkirina wî ji xeyrî wî re îxtiyar e. Yanî Pêxember eleyhî selatû weselam li ber dilê min şêrîntir bê ji zarokê min, ji dêwbavê min, ji xelkê dibe evna mirov dikarê. Yanî mirov dikarê tiştekî şêrîntir bibînê ji ser yekî. Ama ji nefsa xwe jî çawa çêbû? Yanî bi îtîbar hezkirina însan ji nefsa wî re evna sunneteke, tib'eke, cibîlleke Xwedê Teala di însan de çêkiriye. Îmam Îbnû Hecerê Esqelanî dibêje dibê Hezretê Umer hînganê li esbaba meyze kiriye. Wextê ku li esbaba meyze kiriye, dîtiye ku ê ku nefsa Umer xilas ke Muhammed e eleyhi selatu weselam. Ê ku nefsa Umer rûspî bigihêne huzûra Xwedê Teala Muhammed e eleyhi selatu weselam. Ê ku meqamê Umer û nefsa Umer roja qiyametê mezin bike rêçika Muhammed e eleyhi selatu weselam. Fe wextê ku li esbaba meyze kiriye hinganê Umer fêm kir li gorî esbaba Muhammed eleyhi selatu weselam ji nefsa wî jî şêrîntir e ji ber ku Muhammed eleyhi selatu weselam ew e ê ku nefsa Umer xilas bike. Ev nuqta gelî dost û hevalên hêja girîng e ji bo xatirê ku mirov nas bike. Ji ber vê yekê hezkirina Pêxember eleyhi selatu weselam wacib e. Di vir de piştî ku hezkirina Pêxember eleyhi selatu weselam di dilê mirov de çêbû, Ew hezkirina hanan berê mirov didê bal îttîba û îqtîfaa. Eserê Pêxember aleyhi selatu weselam. Dibê ku bice sualek bê kirin, muqabil û ceza û thewabê vê hezkirin û vê îttîbaa ha çi ye? Hînganê gerek em vegerine nefsa çîroka Thewban. Demê ku Pêxember aleyhi selatu weselam derbas bû el cem wîna û meyze kiriye ku dikê girî, Ma yubkîke ya Thewban, tu çima dikê girî? Gotiye ya Resûlê Xwedê, tu li ber dilê min şêrîntir î ji dil nefs û malê min. Û demê ku tu li ber çavê min winda dibî ez bêriya te dikim. Roja qiyametê jî hate bîra min. Tê derbasî biheştê bê tê li gel enbiya û rusûla bê. Û ez feqîr, belengaz, eger ez derbas bibim jî ez li ku û tu li ku dê. Hinganê bersiva ku Thewban re hatiye ne Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wî daye. Xwedê Teala li ser zimanê Hezretê Cibraîl Quran daxistiye li ser dilê Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam ku bersiva Thewban bidê, Ve men yuti'illâhe ve'r-resûl feulaike ma'ellezîne en'amallâhu aleyhim mine'n-nebiyyîne ve's-siddîqîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîne ve hesune ulaike rafîqa. Ew kesê ku biya Xwedê û pêxember dikin, ew jî li bin sîbera wan enbiyaa ne, di wê civata ku enbiya û şuheda û salihîna tê de ne ew dostên herîn hêja ku bibine heval û dostê hevdu di beheştê de di firdewsa e'la de. Hinganê pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Men ehebbenî Kane me'ye fîl cenne, Ew kesê ku ji min hez bike, ew kes li gel min e roja qiyametê di beheştê de. Ew hezkirin, ewa ku mirov dehf didê bal îttîba û îqtîfa'a etherê Pêxember eleyhî selatû weselam. Ev her du sebebê hana me îro ayîne ziman, çima em ê sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam bixwênin? Em ê çima jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam bixwênin? Ji bo xatirê ku em dînê xwe nas bikin, ji bo xatirê ku mehebbeta Pêxember eleyhî selatû weselam di dilê me de geş bibe, di dilê me de qewîn bibe. Ji Xwedayê mezin dixwazim ku hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam di dilê me de geş bibe. Ya Rabbî roja qiyametê me mehrûm neke ji civata Pêxemberê xwe Muhammed eleyhî selatû weselam di Firdewsa E'la de. Wa sallallahu wa selleme wa bareke ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.